Mera terîfa çandê dike di dîrokê de avabûna civakê bi avabûna çandê re ye. Ji ber ku mirov dinere çand bi xwe pir zengîn e. Bi her beşê xwe zengîn e. Ji cîlekê diçe cîlekê ji bo wê jî çand winda nabe. Bil eslê xwe winda nabe. Rastiya çandê ev e di civakê de. Mesela mirov pênase dike, civakê mirov dikare bê pênase bike, civak çanda civakê. Ne wek ku mesela niha di ragihandina de û di televîzyona de dide nîşandan çi wek çanda civakê, wekî heyî mirov dide pênasekirin. Di di civakê de çanda wê çi ye? Çanda xwe çawa diparizê? Çawa pênase dike çanda xwe di nava dîroka xwe de pênase dike. Ev yek jî çima meselen mirov binere civak wek dibêjin pir ew bûye ji hev cuda bûye. İşte ev çanda filan filan civakê ev çanda filan derê ew çanda filan derê her yanî ew bûye. Ji hev cuda bûye, ji hev tune bûye, ji hev qetiyaye. Ji ber wê jî çima? Ji ber ku ev sîstema kapîtalîzm bi çandê lîstiye û civak ji hev cuda kirine. Di dîrokê de tu dinirê, di avabûna civakê de tu dinirê wek çandek bû bes. Bi hev re jiyankirin bû û bi hev re avakirina çandê bû bi hev re. Ê ji derketina kapîtalîzmê û derketina ku ev kapîtalîzma ku li ser li ser civakê seytera xwe kiriye, mirov dinere yanî cudabûna vê çandê hatiye çêkirin û li ser wan dextekî zêde li ser çandê bi taybet hatiye çêkirin. Mirov wisa dinirxîne. Lê ema wextê ku çand hevdi wek dibêjin hevdi temam bike, Em bêjin çanda Kurd, çanda Ereb, çanda Aşûr, çanda Çerkes, Ermen. Wextê ku hevdi temam dike çandekî netewî derdikeve ortê de. Mesela mînakê herî dawî di şoreşa me yê Rojava de jî mirov piştre demê pêş re binirxîne jî heye. Mirov wisa pênase dike çandê. Pêwîst e ferd Meselen civakê esas bigirê û civak jî ferd esas bigirê ku meselen çandekî netewî di nava çandê de pêş bikeve. Civak di nava çandê de pêş bikeve û çand jî di nava civakê de pêş bikeve. Yanî heta ku meselen jin û zilam hevdi temam neke, têkiliyê jin û zilam hevdi temam nebe, Çand jî pêş nakeve, çanda netew demokratîk jî pêş nakeve di vir de. Mirov dikane wisa pênase bike. Wextî ku têkiliyê wan temam bibe û hevdi temam bike, tabî di warê perwerdeyî de, di warê pêşeyî de her hêlê de ku hevdi temam bike, Heta ku meselen çanda netew û di nava netew de jin çandekê çandê bibîne ew di nava çandê de jin xwe tê de bibîne ev dihêle yek jê ev meselen mirov dikanê binirxîne. Di dîrokê de mirov dibîne meselen tepsandina jin Jiyana jinê di dîrokê de mirov dinirxîne. Wextê ku tepsandina jin çêdibe çand jî tê tepsandin, civak jî tê tepsandin. Yanî tune dibe yanî di ortê de radibe ev çanda ku netew ku em dixwazin radibe ji ortê. Mirov wisa dikane binirxîne. Azadbûna civakê Bi azadbûna jinê re ye, jin azad bibe, civak jî azad dibe, çand jî pêş dikeve, mirov dikane wisa binirxîne. Fe mirov dibîne yanî di dîrokê de avabûna meselen çanda netew û bi destê jinê eslan de wê pêş bikeve. Jin di çandê de xwe pêş bixîne, civak jî pêş dikeve, civak pêş ket. Dibêjina ew çanda netew jî pêş dikeve di nava di nava çanda netew de civak jî pêş dikeve. Mirov dikanê wisa binirxîne ew yek jê meselen di dîrokê de şoreş gelek şoreş rabûne mirov wisa biçe dîrokê di dîrokê gelek şoreş rabûne şoreşên him şoreşên ku meselen Rabûne taybet mirov biçe da dîroka herî kevnar şoreşa zîraetê kê pêşxist jin pêşxist. Wextê ew şoreşa zîraetê pêş ket tabû civakbûn derdorê jinê çêbû. Mirov dîrokê de wisa dinirxînê. Wextê ku dina civakbûn di derdorê jinê de çêbû ew dibêjin a mirov pênase dike çanda netew eslan de pêş dikeve. Her kes tê derdorê jin xwe yanî jiyanê di derdorê jinê de dibîne. Mirov dikanê wisa pênase bike çanda netew ê taybet jin xwe tê de bibîne. Meselen di şoreş me got a şoreşê de di şoreş ew xwe rabûn û her yanî wek dibê wek gotê xwestin negihîştin armanca xwe. Çima negihîştin armanca xwe? Ji ber ku ciyekî jinê di nava çandê de di nava şoreşê de nedîtin nedîtine û nekirine jî. Wek niha mesela mînak em bidin em dîsa vegerin roja me îro niha şoreşa me netew mesela şoreşa me ku netew demokratîk di rêveberiya xwe ser de di her beşê de jin cihê xwe tê de digire ji bi ev misogeriya ku serkeftina ku civakekî netew û bi jinê re û wek dibêjin berdewam bikî. Mirov dikanê wisa binirxînê. Rehenda çand beşên me yê mesela ku tê de cihê xwe digire resim, muzîk, şano û her wiha beşên edebiyatê, beşên zanistê tê de cihê xwe digire. Ziman bi xwe pênaseyekî mesela nasnameyê gelan e ziman. Tabî mirov biçe perwerdeyê meselen gelê ku zimanê wî nebe ew gel nîne. Nasnameya wî gelê nîne. Kîjan gel dibe bila bibe, kîjan civak dibe bila bibe. Taybet em vegerin ser civaka xwe yê Kurd. Di nava civaka Kurd de jin bi taybet ku işte zimanê wê wanda bibe. Mesela mirov dikare bêje zimanê dayikê esas e ji bo hemû civakê. Zimanê dayikê wanda bibe civak jî wanda dibe. Di ziman de meselen tu xwe di ziman de dibînî. Heger zimanê te nebe tu nikanî çanda xwe jî pêş bixê, hunera xwe jî pêş bixê. Ger ew nebe meselen em bêjin ziman nebe tê çawa meselen helbest binivîsînê, tê çawa xwe xwe îfade bikê di nava di vê rehendê de. Fe ziman esas e di di çand di di vê rehendê de. Dîrok bi xwe manewiyetekê civak ku manewiyetekê digirê ji çi digirê? Ji şûnwara mirov dikane bêje. Şûnwar demê ku mirov ji li şûnwara dinirê, li esara dinirê mirov çanda xwe tê de dibîne. Resmên heyî di dîrokê de helbestên ku hatiye nivîsandin bi destê jinê bi taybet di dîrokê de dinirê. Gelek jin derketine taybet di Rojhilata Kurdistanê de. Di Rojhilata Navîn de bi giştî yanî zimanê jin pêş ketiye di ê milê hunerî de. Ema mirov were di civaka gelê Kurd de taybet jinên di Rojavayê Rojhilatê Kurdistanê de gelek jin derketine. Mirov nikane yanî bilêv bike jî ji ber ku gelek in di dîrokê de. Di milê helbest de, di milê şanoa de, di milê nivîsan de, di her derê, di her hêlê de jinê Rojavayê Rojhilatê Kurdistanê zêde li pêş li pêş ketiye û xwe pênase kirî di dîrokê de. Di dîrokê de mirov biçe Xirabreşkê. Di Xirabreşkê de wextê ku mirov lê dinêrê temaşe dike hemû dîroka hunerê mirov tê de dibîne, hemû dîroka mirovahiyê mirov tê de dibîne. Meselen hew 12 kêliyên ku meselen çêbûne tu dinêrê hemû resmên ku li ser wê derê tu dinêrê dîrokekî Kurda eslan de mirov tê de dibîne di wê dîrokê de. Çandekî Kurda mirov tê de dibîne. Huner tabî ew jî xulqkariya çandê ye. Mirov kanê wisa pênase bike. Demê mesela huner nebe, çi çand nebe huner jî tune be, ê tune be. Di nava çandê de huner em bêjim berfereh e. Di warê mesela mirov dikane bêje kapitalizm gelek bi bi hunerê lîstiye. Hunera ku heyî pê lîstiye. Mesela meriv dinêrê muzîkê ku berê ku hatine çêkirin bi dengê kurdan, bi dengê dayikan hatiye çêkirin, hatiye pênasekirin. Di dîrokê de tu dinirê niha berovacî kirine. Meselen stranên ku di Tirkiyê de tê gotin bi zimanê bi tirkî tê gotin ev hemû berhemên kurdan e. Zimanê bi zimanê kurda hatiye nivîsandin, bi zimanê kurda hatiye gotin huner. Huner ne huner bi xwe pir beşekî wek dibêjin esas e ji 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 çandê re. Huner bi xwe paşeroj û roja me îro û pêşerojê diyar dike. Mesela paşeroj çi ye? Ew stranên ku hatine gotin, ew helbestên ku hatine gotin mirov nûjen dike we strana, we helbestina, we hunera ku di dîrokê de hatiye gotin. Di roja me îro de mirov dikane hunerê pênase bike. Di roja me îro de ji ber ku kapîtalîzm gelek pê lîstiye û û pê wek dibêjin gorî xwe pênase kiriye, gorî xwe çavdêriyê gorî xwe ew kiriye, pênase kiriye. Lê ema pê hatiye lîskandin. Lê ema di roja me îro de mirov binirxîne. Di şoreşa me de em dûr neçin, şoreşa me Rojava de, di netewa demokratîk de mirov dikane binirxîne. Stranên ku hatine çêkirin di roja me îro de bi zima bi gelek zimana hatiye çêkirin. Her netewek xwe tê de dîtiye di wê di we stranna de. Dibe ku mesela di şoreşa me niha di Rojava de em em piştre biçin şoreşa Rojava jî mirov dikane binirxîne. Bes ema huner pêşerojê roja me îro û û paşe paşerojê pêşerojê roja me îro diyar dike yanî ev esas e ji bo hunerê. Wek ku Rêbertî dibêje xweşikbûna çandê xweşikbûna hunerê û xweşikbûna hunerê jî xweşikbûna çandê pênase dike. Bi şoreşa Rojava re ku 19 Tîrmehê dest pê kir çirûskekî yanî wek dibêjin ji bo civaka Kurd nû bû. Şoreş dest pê kir bi rastî jî. Di nava di vê şoreşê de gelek gelek rehend hatin avakirin di xweseriya demokratîk de. Yek jê rehendên çandê bû. Mirov dikane pênase bike. Di nava vê rehendê de her kes ciyê xwe tê de girt. Mirov binirê meselan çand erê zû de yani meselan dibêjin rehendê çandê di Rojava de bi taybetî zû de wextî ku meselan seroketî ku hatiye Rojava de û heta rojê me îro çand li pêş bû yanî. Berhemê çandê hebûne, berhemê hunerê hebûne di dîrokê de, dîroka Rojava de ji notî de heta salê me niha de. Di ema lê ema bi şore bi avakirina şoreşê re û bi avakirina rehenda çandê gelek pêşketin mirov dikanê bibînê hene çêbûne. Meselen di vê demê dawiyê de meselen stran me destpêkê jî ew kir hanî ser ziman. Stranên ku hatine çêkirin meselen stranên gelek berhem hatiye çêkirin di dema şoreşê de di rojê me îro de jî. Di destpêka şoreşê de stranên ku hatine çêkirin rola xwe leyîstin. Bi dengê jin jî rola xwe leyîstin û heta rojê me îro jî di dinirê pênaseyê şoreşê dest pê kir. Pênaseyê qehremantiyê YPJ'ê kir. Pênaseyê qehremantiyê jin kir di di vê şoreşê de. Ne tenê stran helbestên ku hatine nivîsandin şanoyê ku hatine hatine lîskandin li ser dika navendê navend jî hatin avakirin. Navendên me ku heyî niha haliyan xebatên ku di navenda de tên çêkirin tên pêşxistin. Mesela belkî ku mirov dibîne yanî her her dem yanî çalakiyên çandê hene di nava di nava navenda de hene. Yek jê esas çalakiyê esas ku em dibînin çalakiyê zarokan e di nava navenda de. Ew kelecana ku meselen zarok di çandê de dibînin xwe tê de xwe tê de îfade dikirin zarok in zaten û jin in. Taybet em mirov bêjê meselen stranên ku hatine çêkirin di şoreşê de taybet ev demê dawiyê stranên bi zimanê erebî xwe pênase kiriye, ereba xwe tê de nav de tê de dîtiye û bi stranên meselen cûr bi cûr meselen stranekî me ke meselen me bi bi. Bi zima bi gelek zimana hatiye çêkirin. Ez bi xwe min carê yekemîn stranekê ku bi dengê bi bi zimanê ermenî min bihîst yanî ku hat hat strandin û bi çerkesî û her wiha aşûrî yanî bi va zimana stran hatiye gotin li ser dika navendê hatiye gotin. Pêwîst e ewna jî çiya xwe tê de bigirin di nava çandê de ciya xwe bigirin xwe îfade bikin. Li ser we dika şoreşê. Mirov pênase bike dika çandê dika şoreşê ye. Bi vê awayî mirov dikanê binirxîne. Tabî gelek berhem gelek ew jî çêbûn. Kar û xebatê ku çandê jî hatin çêkirin. Di nava çandê de tenê ne meseleyê huner e em dikin. Her wiha perwerdeyên ku heyî, perwerdeyên him meslekî him fikrî em wek dibêjin li pêş dikeve di ser dika şoreşê pêş dikeve. Perwerdeyên fikrî esas e ji bo çandê, ji bo hunerê. Ger fikrî nebe çand jî huner jî pêş nakeve. Di milê fikrî de zêde li girîngiyê bidinê û piştre jî milê hunerî mirov girîngiyê didê û meslekê de mira girîngiyê didê. Gel êdî fêr dibê, milet fêr dibê divê divê di warê fikrî de mirov dikanê wisa pênase bike û her wiha meselen berhemên şoreşê dibe ku meselen me çêkirine me me bi lêv kirine. Gorî ku tê xwestin ku meselen em Vê pênase dikin. Lê ema hinek ew hene yanî berhem hene pêşketine di nava vê şoreşê de rola xwe leyîstine. Ji bo pêkhatên dîtir wek alana Zenobîye mirov dikane binirxîne. Di alana Zenobîye de meselen milê Reqa, Tebqa, Dêrizor, Minbic her wiha alanên dîtir jî meselen Til Hemîs, Til Berek cihên pêkhatiyên cihê xwe tê de digirin. Bi kelecanekê bi rastî jî pêşwazî kirin. Mirov biçe meselen di dîroka taybet milê alanên meselen nava Ereba de Ereba de mirov dikane pênase bike. Tabî dîroka Sûrî de em biçin dîroka Sûrî. Dîroka Sûrî her wiha meselen Hikûmeta Sûriyê zêde îhtîmam daye, girîngî daye işte mezhebên dîtir, mezhebên elewî zêde girîngî daye wê mezhebna. Mezhebên meselen dîtir girîngî nedaye. Taybet meselen milê alanên me yê dîtir de em bêjin zêde girîngî nedane. Berhemên wan jî pêş neketine. Yekem car meselen bi pêşwazîkirina netewa demokratîk yanî wek dibêjin pir bi kelecanekê pêşwazî kirin. Berî ku meselen şoreşê ew ew alanna hikûmet yanî desthilatdar bû li wê derê. Piştî hikûmetê meselen sîstema DAIŞ'ê çanda DAIŞ'ê di nav wan de pêş ket. Tu dinirê hemû wek dibêjin çand di ortê de wenda bûbû, huner di ortê de wenda bûbû di wê alana de. Ne tenê di wê alana de, hemû cihê ku meselen DAIŞ çanda xwe tê de bi rêxistin kir, çand û huner di ortê de rabû. Yanî bi navê işte heram e, bi navê işte guneh e em jin derkevin, guneh e jin rûyê jina derbikeve, guneh e. Her bi navê işte îslamiyeta radîkal hêştî ku meselen jin bên tevsandin û huner jî tew ortê de rabê. Mirov dinirê piştî DAIŞ'ê bi bi şoreşa me yî ava bi rizgarkirina wê derê re tu dinirê pir bi bi kelecanekê pêşwazî kirin. Taybet bi vekirina me yî navendên çandê de li wê derê. Bi hemû beşa de cihê xwe tê de girtin jinan, jinên ereb di her hêlê de. Meselen tu tu dinirê hêdî hêdî pêş dikeve. Meselen mirov binirê di şano de carê yekem jin li wê derê derdikeve ser dikê û şanoyê xwe pêşkêş dike. Erê berê hebû. Berê govend jî hebû, govenda wan jî hebû, berê stranên wan jî hebûn. Lê em ji ortê rakirin, DAIŞ'ê ji ortê rakirin vana. Di dinirê mesela bi çanda DAIŞ'ê re qulbandinekî bi çanda netewa demokratîk re dest pê kir. Tê de cihê xwe girtin. û bi kelecanekê jî cihê xwe taybet jin dengê jin hestê jin di ser wê dika navendê xwe xwe îfade kirin tu dinirê bi kelecanekê jî pêşwazî kirin. Çanda DAIŞ'ê rabê ew çandekî ku tepsandinê li ser jin ew li ser civakê rabê jê re wext lazim e. Tabî bi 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 çi ewê rabê? Bi fikrên ramanên Rêber Apo û û bi perwerdan wê rabê. Ev qedexekirina li ser jin wê rabê. Bê bê rêxistinkirin nabê. Illa gerek bi rêxistin bê. Di her hêlê de mesela wextî mirov karekî dike diçe navendekê vedike diçe meselen karekî bi rêxistin dike destpêkê mirov rêxistina wê çawa dinirxîne ger bi rêxistin nebe ew kar jî pêş nakeve çalakiyekî tu pêş dixe ew di wê ew çalakî bi rêxistin nebe ew çalakî bi ser nakeve eynî zeman de di ewê de jî di kar û barê me de jî wisa bê lebid bi rêxistin bê. Di her hêlê de meselen rêxistinbûna jin, rêxistinbûna zaroka, rêxistinbûna giştî di nava çandê de, di milê di milê fikrî de, di milê hunerî de, di milê di her hêlê de rêxistin nebe ew kar jî bi ser nakeve û pêş jî nakeve. Herî dawî ez wekî nêrîn ez dixwazim bêjim Taybet pêkhateyê me yê dîtir de jî werin hemû cihê xwe di nava çanda netew de bigirin. Çanda netew ew çareseriya hemû gelan e. Yanê û taybet bi fikrê Rêber Apo xelasiya jinên jinan e. Hemû gel, hemû jin tê di vê rehendê de cihê xwe bigirin, di vê Netewa Demokratîk de cihê xwe bigirin, ji ber ku xelasbûna jin di di netewa demokratî û xwe û xweseriya demokratîk de ye.